Yekîtiya Ewropayê ragihand ku nehvelatên neendamên Ewropayê tevlî sîzayên li dijî Îranê bûne. Yekîtiya Ewropayê roja înê 15 Oktoberê ragihand ku nehvelatên neendamên Yekîtiyê jî tevlî sîzayên berfîreh ên li dijî Komara Islamî bûne. Daxuyaniyek fermî ku li ser malpera Yekîtiya Ewropayê hatiye veşandin dibêje. Albanya, Bosna û Herzegovîna, Izlanda, Moldova, Montenegro, Makedonyaya Bakur, Norweç, Serbistan û Ukraynayê biryar dane ku polîtikayên swê bi biryara Konseya Yekîtiya Ewropayê ya jî nû ve sepandîna sîzayan li dijî Komara Islamî re li hev bikin. Ev sîzayê talkirîna petrol, gaz, berhemen petroşîmyayî, alavên sektora enerjiyê, zêr, metalên hêja, alavên deryayî û nermalava pîşesaziyê hesas vedîvîne. Yekîtiya Ewropayê tekez kir ku ev biryar piştî vegera fermî ya sîzayên enway piştî çalakkirîna mekanîzmaya tetikê hatiye girtin. Tedbîrek ku di encama bin pêkirîna dubare ya sozên navokî ji hêla Komara Islamî ve û zêdebûna dewlementkirîna uranyûmê de hatiye girtin. Bi çalakkirîna mekanîzmaya maşe û vegera dorpêçên navneteveyî li dijî rejîma Îranê, devletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Yekîtiya Ewropayê, Tirkiye, Japonya û hejmarek ji welatên din ên Rojavayî, heta nîha dorpêçên berfîreh li dijî kes û saziyên gîredayî Komara Îslamî ferz kirine.